Federasyona Rojnamevanan Navdewletî rapora xwe ya salane ya derbarê rewşa rojnamevanên li tevahîya cîhanê de belav kir. Li gorî raportê li giştî cîhanê 229 rojnamevan ji ber karên xwe di zindanê de ne û Tirkiye wek girtîgeha herî mezin bo rojnamevanan tê destnîşankirin ku herî kêm 67 rojnamevan li wî welatî di hepsê de ne. Gazeteci cezaevinde tutuklu bulunuyor. Bunların Agahdarkirina xelkê mafeke rojnamevan ji bo vê dixebitin lê ji ber karên xwe gelek rojnamevan rastiya stengiyan tên. Tenê di meha adarê de 65 rojnamevan li Tirkiye ji ber karên xwe hatine darizandin. iddianameleri bile çıkmadan cezaevinde. Li gorî hin sendîqayên rojnamevanî yên li Tirkiyeyê hejmara girtina rojnamevanan jiya hatiye eşkere kirin zêdetir e. Meslektaşımız tutuklu. Bi fişar û astengên desthilatdara siyasî rê nayê ku rojnamevan bi azadî kar bikin. Bilavkirina hin nûçeyan ku ne bi dilê desthilatdarê be ev nûçe tê xedehekirin û rojnamevanên wan nûçeyan çêdikin tên girtin. Li gor raporta saziya me salên 284 rojnamevan li Tirkiyeyê ketine hevsê. Yapılan eylemlerle ilgili hiçbir açıklama yok. Binêrîna sazî û kesên aliyê nêzî hikûmeta Tirkiyeyê kesên hatine girtin ne ji ber karên rojnamevanî ji ber banga şêrêxistinên terorî ketine hepsê. Yalnız haber alma özgürlüğü değil Ercanda, Kurdistan 24, İstanbul. ve hiçbir güneş ertesi gün parıldayarak doğamaz.